بنتاگۆن dibêje Daeş êrişa Tirkiyê bo serrojavayê Kurdistanê wekû derfetek ji xwe re dît. Wezareta Berevaniyê Amerîkayê raportek belav kir û têde got ku rêxistina Daeş ya terorîst êrişa Tirkiyê bo serrojavayê Kurdistanê wekû derfetek ji xwe re dît ji bo carekedin xwe li ser erdê bihêz bike eger heye ew rêxistin carekedin êrişê wan bike. Bentagôn di raporta xwe de amaje bo yekê kir û got ku li gorî zanyariyên Ajansa Sîxuriya Berevanî Amerîkayê egerek mezin heye rêxistina Daeş ya terorîst carekedin êrişa wan û welatên Rojava bike. Ji alî xwe ve Ofîsa Pêşîknera Giştî di Wezareta Berevanî ya Amerîkayê de di raporta xwe de got ku rêxistina Daeş ya terorîst êrişa Tirkiyê bo serrojavayê Kurdistanê ji xwe re wekû derfetek dît da ku dubare xwe li ser erdê bihêz bike û planên xwe ji bo êrişê li ser welatên Rojavayê amade bike. Di raporta Wezareta Berevanî Amerîka de hat ku bandora kuştina Ebubekir Bexdadî serkirdeyê rêxistina Daeş ya terorîst li ser têkbirina wê rêxistinê wê kêm be. Ji nehê cotmeha borî ve Tirkiye grûpên çekdar yên bi ser ve dest bi êrişa xwe li ser Rojavayê Kurdistanê kirine. Di encama wê yekê de jî bêhtir ji 300,000 kes derbeder û penaber bûne û bi dehan bûne şehîd û birîndar ketine.